Pira xanî ew projeyê 8 milyon û 38 hezar dolar ji bo hatine terxankirin. Ji berî bi domayîk hatina projeyê 3 santîmetra pir hatiye xwarê. Vê yekê jî dengvedanên hawniştîmaniyan li dîv xwe înan. Êdî serokatiya bajêrvaniya Zaxo jî soza sizadana leyanên şaş daye. Ve heddê mesmûh 20 santîmetre bêt xwarê piştî dirsika rakin û seqala rakin belê ew seh santîmayê hatî xwarê. Yanî min şên bêjîn 10 santîma ew şaşiyê tê de hey in û ji heddê miqerer zêdetirê hatî xwarê. Herifîna pirê nîne yanî mesela pir biherifit ew tiştine îkcar nîne. Sozê jî dime te in û em bizanîn ka dê şaşî çawa bitin dê per berpirsiyar hebin berî vê şaşiyê û dê sizayê jî yasayî jî êne wergirtin. Dîzayna pirêş layê kompaniyekê ve hatiye dariştin. Cêbecêkar jî qonterçî ye. Tanûke 90 sedê ji projeyê bi dawî hatiye. Ji bo çareserkirina vê kêşê lijneyek bala ji parêzgeha Duhokê hatiye pêkînan. Bi beşdariya endazyarên Zankoya Duhok û Zankoya Emrîkî li Duhokê. Tu qudana qerarem neşenoke re'semine çunke te'lîlek yê ayek hanê xitayet miqawiline xitayet tesnîmêne kam zanê ew sebebê wê şolê çi ye em destnîşan bike. Nuke jî me kombenek lê re girê da ge biradera ew ustazê me yê cami'ê dê hefteyekê me mecale dayê. Li sê meha Adara sala 2014 dest bi çêkirina vê pirê hatiye kirin. Mawê wê 500 roj in heta ku 13 4 2016. Dîsan rêka pêkve girêdana zêdetirî 10 taxa ye. Pireka stratîjiya Zaxo ye. Bi girêdana wan taxa bi bazarê Zaxo ve. Zaxoyê li benda bi domayîkatina êkem pira bêding bîn. Lê derketina kêşeya hatina xwara pirê heta nûke diyar nîne kanê ew kêşe dê bi danana dingekê yan jî bi rêkên diyên endazyarî dihête çareserkirin. Ji bo hindê pir bikevte di xizmeta hawniştîmaniyan de. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Zaxo.